Dema xweş temaşewanê hêja û ez demekê xweş ji we re dixwazim. Îro bernameya me Dengê Dîrok Çanda Kurdî de û ez ê li ser disa û jiyan, çalakî û komeleya li ser navê Ewdalê û Zeynikê û hate wekirin û em ê îşev ji we re pêşkêş bikin. Ewdalê Zeynikê û dengbêjiyê Kurd û cihekê pir mezin û taybet digire. Wek serdarê û dengbêjan tê naskirin. Ewdalê Zeynikê û wekî û dibêjin wekî humerasê Kurdan tê nasîn û paşê em ê ser wê jî û biaxivin û çima ew rast e yan na. Bernameya me Dengê Dîrok Çanda Kurdî de di heman demê de jî em ê ser jiyan û dengbêjiya wê jî û biaxivin. Ez bi gel mêvanê xwe û birêz Fehmî Atmaca û lekolîner û rewşenbîr Kurd yê hêja û serokê Komeleya Çand û Hunera û Ewdalê Zeynikê û li ser jiyana Ewdalê Zeynikê û yê berhemê wê em ê îşev û biaxivin. Belê wekirina û weqfekê û yan jî û li ser yan jî komeleyekê û dengbêjekê û mezin û yê Kurd û mîna Ewdalê Zeynikê û kedekê mezin û bide çanda Kurdî ji bo ku berhemên berhemên nivîskar, hunermend, dîrokzan, zimanzan û siyasetmedarê Kurd û dilê gelê Kurd de bimînin divê xebatên akademîk û çandî yên wiha û bên kirin. Her çiqas li ser jiyan û berhemên Ewdalê Zeynikê hin lekolîn hatine kirin jî bi rastî hêj têrê nakin û ji kêrmasî jî hene û û ez bêjim kilamê wê yê windabûyî jî hene. Ew çima em ê başê disa behsê wê jî bikin. Ji bo hol holê rakirina wan kêmasiyan xebatekê komelayê yan jî yê veqfan û bi wê rengê û pêwîst e. Û birêz Fehmî Atmaca û him bi xêr hatine û bernameya me. Spas dikim kekê, ji we re jî serkeftin dixwazim, ji hemû temaşevanan re ji silav û rêzê xwe dişînim. Zor spas. Û birêz Fehmî Atmaca hûn dikarin bi kurtî xwe bi temaşevanê me bidin nasîn. Kerem. Belê. Kekê ez xelkê bajarê Agirî me ji navça Xamûrê gundê Qamûşlê. Û min dibistana destpêkê li gund xwend. Piştî wî dibistana navîn û lîse ew ê navendê navendê qedand. Ez zaroktiya xwe da zaroktiya xwe da li ser kurdîtiyê hemû ewa min hebû meraqa min hebû û lêkolînê me hebûn me dengbêj çîrokbêj guhdar dikirin diçûme dîwanê wana û bavê min jî di wî warî de gelek ew bû hestiyar bû. Ez bavê xwe re diçûme gunda diçûme dîwanê dengbêja û cara yekem cara yekem Nesoyê Zado Nesoyê Zado dengbêjekî herêma me bû dengbêjekî gelek baş û bi cîwar digo di carekî hate mala me di dîwana bavê min de stran got ez wî çaxê hê nebûme 20 salî 17 18 19 salî bûm di wê arê de bûm û Nesoyê Zado ez xistme aşiqê evîndarê dengbêja Ji wê rojê heta roja îro karê min ez kêja navê dengbêjekî li kê derê bibihîzim ez berê xwe didimê berhemê wana û li ser naveroka strana û stran ji kê da maye çawa hatiye kê nivîsiye kê çêkiriye ez ser vana xebatê me hene. Belê, belê, belê. Pir baş e, zor spas. Belê, We roja sêşemê ya zamê û sê û cotmehê û beşdariya komekê û dengbêjê navdar û dengbêj bûn hindê rewşenbîr ya dibêjim we û û herêma Agiriyê û yanî bajarê Agiriyê we Komaleya Çand û Hunerê Ewdala Zeynikê û we kir. Ji ber hasasiyeta we û wê mijarê û spasiya we û hevalê we jî dikin bi xebatekê pir hêja ye bi rastî. Ewdale Zeynikê ku em dizanin bêjin û 118 sal jiyaye û di sê saliya xwe û di bavê xwe winda kiriye û ji aliyê diya xwe hatiye mezinkirin. Loma jê re dibêjin Ewdale Zeynikê ango kurê Zeynê. Tête naskirin em wisa dizanin. Em wiha dizanin lê em ji wê mijarê û çend pirsan ji birêz û Fehmî û Atmaca û mêvanê xwe bikin ku baştir û. Û Ewdalê Zeynikê bidin nasîn. Ewdalê Zeynikê ne tenê û taybetiyên strankî û heman demê de jî biborin taybetmendiyê şewitandinê yên evînî jî û hene dema meriv kilamê wê û dinêre û guhdarî dike hin motîf, sembol, peyvan ku pir tên dubarekirin û hene û belê mînakî û gulê û Şêx Silû, Temû, Kulînk, Kalbûn û Kûrbûn ser wan pir sekiniye. Piranî kilamê Zeynikê û ser wan mijaran û diçitin. Ewdale Zeynikê ku di navê û şahê dengbêj dihate naskirin ji begê Eleşkîrtê Sûrmelî Mehmet Paşa re dengbêjî dikir û paşê Kozanê li beşdariya û xebata û tepisandina û serhildana Evşara heta li wê jî çûbû. Sûrmelî Mehmet Paşa em zanin neviyê Îshak Paşayê navdar xwediyê û qesra Bazîd Bazîd. Niha me ez dikarim wê ez dixwazim wê we pirsim kek Fehmî hûn dikarin li ser jiyana Ewdala Zeynikê bi kurtî agahiyan bidin temaşewanê me. Kerem ke. Belê. Yekê wek cenabê we jî wek cenabê we jî got Evdalê Zeynikê ji 100 salî zêdetir jiyaye. Lê hinek dibên 110 sal, hinek dibên 112 sal, 105 sal. Yanî ew emrekî dûr dirêj kiriye Evdalê Zeynikê. Jiyana Evdalê Zeynikê meriv dikare di sê beşa da, di sê beşa da yanî têxe sê parçe. Ji ber ku temenekî gelek dûr dirêj û gelek jî tişt afirandiye. Evdalê Zeynikê li Entabê gundê Cemalvêrdî hatiye dunê, bi xwe xelkê ew ye, xelkê Entabê, Dutaxê yani em niha jê re Dutax dibêjin û gora wî jî gora wî jî li Mele Hesen e. Mele Hesen jî gundekî Dutaxê ye. Me me li ser turbe jî çêkir, me gora wî jî çêkir, me got bira ew nebe, bira winda nebe gora wî. Ji ber ku me gelek însanê ew di heremê de însanê ku evdal nas dikirin ji pêşiyê xwe bihîstibûn, ji bav kalê xwe bihîstibûn. Em ketine lêkolînê me bi wana mesela Mele Mistefa, Mele Mistefa heye, Mele Mistefa hê jî li jiyanê de ye, 92 salî nîskî 95 salî ye, ewî gora evdal nîşanê me da bi delîl û bi tesbît. Gora evdal nîşanê me da got ku bavê min dema evdal wefat kiriye bo bavê min 25 salî bûye. Go gora diya min jî li vir e got em çiqat hatin ser gora diya min got bavê min ji diya min re fathek dixand dizvirî ji got eva fatha anî jî ji Evdalê Zeynikê re. Belê. Evdalê Zeynikê yanî min got jî divê meriv jiyana wî di sê beşa de binirxîne. Beşek dema ku bavê wî miriye sêwî maye, sêwî maye dayika wî mezin kiriye. Dayika wî mezin kiriye ji ber wî gujera gotina Evdalê Zeynikê bi navê bi navê dayikê bi navê dayikê hatiye naskirinê. Evdal Evdal ji zarokta ji zaroktiya xwe zaroktiya xwe da jî ew biye. Yanî zarekî ew biye hemû li çil çiya geriyaye, li devê çema geriya, nava xwezayê da geriyaye. Dema ku ba hatiye, dengê bayê ça hatiye guhê xwe dayê çûye devê çema, dema ku di çema da dewa da mesî dileyîzin, bex dileyîzin û dengê xweşexweş avê tê, Evdal evana hemû ew kirine, guhdar kirine. Guhdar kirine kî jê re gotine, gotina Evdal seme ye, seme ye yanî însanekî gêj e, bêfehm e. Ji ber ku ji civakê qetiyaye, dûr ketiye. Dûr ketiye ew li pey tiştekî din ê bûye. Tabî civaka wî çayê tê negihîştiye, fehm nekiriye yani Evdal çi ye. Dûra Evdal, Evdal dema ku dibe 13, 14 salî Evdal hêdî hêdî pê dihisin û ku strana dibêje û terzekî nû, meqamê wî û tiştê ku nû afirandiye. Dibêje bala, bala hemû dengbêja, bala hemû û mezinê wê demê bala wan dikişîne. Dibê eva zarokekî di vî temenî de van tişta ça dikare bêje. Me eva me eva zaroka seme dizanibû, gêj dizanibû, bêfehm dizanibû, em ev tiştê ku dibêje em nizanin dibê, em jê fehm nakin. Evdal ew dike, yanî tabî di wê demê de jî beriya Evdal dengbêj hene, yanî dengbêjî bi tenê bi Evdal dest pê nake. Dengbêj hene lê Evdal Evdal hemû ew stranê wan dengbêja wê Temaşevanê hejav ez bêjim tiştekî û Kurtbîn çêbû ez bêjim niha mêvanê me û piçekê çû lê niha tê bêtin niha çand kek Fehmî jî got û bi rastî nav civakê de wextê merifekê û jîr bitin û dibêjin wela û gêj e û nav civakê de pê nahesin zanî yanî merifekê baş bit yanî merifekê û arê û bitin bêjin gêj e û zêde û qîmeta wê tune nav civakê de û paşê pê dihesin yan jî hindek merif hene û nivîskar û dengbêj hene piştê mirinê û qîmeta wan û dizanin. Û car rastî çan û kek Fehmî gotî Ewdarê Zeynikê jî kê wisa bû. Ewdarê Zeynikê pir gerê ye. Ewdarê Zeynikê heta Îranê çûye û pir dengbêjê wê demê kilamê wan jî gotiye û kilamê xwe jî gotiye û dera bêjim ca kilamê nû çêkiriye û çûye kî derê û kilam çêkirine. Çûye kî derê û tiştek çêkiye. Çi kiriye û li wê û çûye û pir dîwanê û şêxan û began axan kûşkê wan û çûye û malê wan û gundan geraye û her cêrê geraye berê çand gotin çand gotin derwêş bi derwêşan û dengbêjiş bi derwêşan û gund gund û her cihê geran kî wekî û xwe bidene nasîn û dera bêjim tiştê nû bibîn hinga û ne radon hebû ne teyv hebû ne tiştek hebû milet şû dîwanan dîwanan gundî hemû tihane û cem hew tihane ûdeyekê de wê ûdê de û dengbêj heke yek ba du du ba sê ba çend dengbêj ban û ewan digotin Digotin bi cayê ka kîş ket, kîş ser ket, paşê û ew îwere wê û qîmeta wê û zêde dibû, nav îwerê daw jî û zêde dibû. Û niha bi rastî mêvanê me biçe direngî bû, belê ez bawer dikim belkî mêvanê me dîsa bêtin. Dîsa ji bo windabûna çanda Kurdî bê girtin divê her herêmê Kurdistanê û xebatên wiha yê û bi rastî yê û vaqf vaqif yan jî komela û bêne kirin. Ji ber ku çanda Kurdî, kevneşopiyê Kurdî bi rastî winda dibin. Zimanê Kurdî winda dibin. Wê carê min û rojnameyekê de xwend û dibêjit kî em bêjin 20 sal pişkan he Culemêrgê û 180 Kurdî diaxivîn 190 190 Kurdî diaxivîn niha 120 Kurdî diaxivin. Zimanê Kurdî winda dibe, dengbêjiya Kurdî winda dibe, hunermendê Kurdî winda dibe, şû berê namînitin û ca dibe Kurd wê me de biçe hişar bin, hişmend bin haj û çanda xwe hebin, haj zimanê xwe hebin û zimanê xwe baxivin. Em bêjin ez bêjim bi bawer kem ew komela û Evdalê Zeynikê û ne nû ye çûmela Evdala Zeynikê heta 2013 diçitin û ji berê ez bêjim bazîdê we bibû ev ji agiriyekê û sê wê mehê û we bû. Sê wê mehê we bû xebatekê pir baş bû. Lê ez nizam çiqas Kurd, çiqas hunermend û çiqas dengbêj çûne li wê û beşdarî wê bikirin, bikirin em wê jî nizanin bi rastî. Yani di wê Kurd wi millet de piçek xebatê û hêja bikin heke ne bi rastî em bi ser nakewin. Dîsa em dibêjin û dizanin ku Ewdale Zeynikê û sedan stranên galerî çêkirine, sedan stran sedan zêdetir stranê galeriyê wê hene. Lê stranê wê yê hindik pir hindik mane. Bi nimûne û hey xozane dibêje û dibêr dibêje û em dibêjin Şêx Ronî û heyam li min li Mûrî li li Axçîka Canê û ez dibêjim hebî berê me guhê xwe dayê radonan da Sincarê Taro hebî û. Ez ê li teyra teyrekê hûrim Ewdal û Şêx Silû Silê hebû. Em zanin Ewdal midehekê Îranê û Lalê û Şêx Silê jî kê dengbêjî kir û ca gelhew û beytê wan hene gelhew û tewitê wan hene û kilamê wan gelhew hene. Dîsa Nexşiman û dîsa Dêrsimê xweş Dêrsimê heye û kilama wê ya pir baş Heylê Wanê ye û Ewla Begê û Mîrê Zirav e û Hekîmû ye û te bêjim Ewdal Kûrê hebû quling li ser me ha neke hebû û dîsa Eyşo rabe çirê û xêre Wê xwe wê xwe hebû belê roj bi qulîban û te ra bêjim heylê me tê hebû berê ew jî me guhê xwe pir didayê rabe rabe û ez ê li diharê qelengê diketim. Pir kilamê xweş bû bi rastî heta roja îro ew kilam Rastî nawa civakê de û nawa gel de dewkî hatin. Em dizanin kî dengbêj şa dengbêjî neba bi rastî û kilamê kurdî û çanda kurdî heta roja îro netihat. Dengbêjiyê û kilamê kurdî heta û roja îro hatiye em guhdariyê û îro dikin îro heçiyê û ew ê heta îro hatî jî tiştê pir baş in bi rastî çanda kurdî xilas kiye. Lê belê ji ber ku dema ku em hindek nehatine nivîsandin nimûne em em bêjin minakiyê û bi Ewdale Zeynikê pirê wê winda bûne, pir winda bûne. Sedan kilamê wê winda bûne ji ber ku Ewdale Zeynikê bi xwe nedikarî binivîse. Hinga teyp jî tune bikî qeyd biket. Dengê wê jî kê bi rastî û winda bû. Dengê wê jî niha tune. Kilamê wê aliyê û devkî tên zanîn heta roja îro û mane û gelek stranê wê jî ça min gotî û winda bûne em nizanîn. Dîsa minak bêguman stranê Galerî Ewdale Zeynîkê li deverên din ên Kurdistanê jî hene ça min gotî û Ewdale Zeynîkê midehekê û Kurdistana û Rojhilat jî ma li wê jî kê dengbêjî kir û em bêjin herêma Serhetê hemî gera bû û Wanê lê de heta Mûşê lê de û heta heta Qozanê çûbû Qozana Edeneyê jî heta li vê jî çûbû. Wê car Hindek bêjin bi rastî û ya mesela em bêjin minakî Yaşar Kemal hindek nivîskarê Kurd dibêjin Ewdale Zeynikî wekî Homera sê û Kurd. Homera sê Kurd û bi rastî û tiştekê û bi rast nîne ji ber ku ew Nivîskar û helbestvanekî Yûnanî bûn û Odessayê dijî û ew jî pir qîmet dida û çanda xwe bi rastî. Lê mirov wisa bîn te ziman başî ne ji ber ku Ewdalê Zeynîkê û dengbêjekê Kurd bû û yê Kurdistanî bû. Seb qîmeta wê çi bi dibe û em wê ser wê navê bêjin. Em divê em bêjin Ewdalê Zeynikê dengbêjê Kurdan, dengbêjê Kurdistanê em bêjin. Yani ne em ben û yekê û ne welatî ne Kurd em ser navê wê bêjin ew wisane ew jî başî ne. Ji ber dewlet ji ber bêdewletbûna Kurdan berhemên gelek nivîskar û dengbêj, zîrokzan, zimanzan, hunermendê Kurd nehatine parastin, winda bûne çawa min gotî kilamên ku îro gelek heremên Kurdistanê tên gotin nayê zanîn ku ew ji aliyê ku hatiye çêkirin em wê jî nizanê. Her wisa bi nava gel de jî devkî kilamên Ewdalê Zeydikê hene roj ew jî nayêne zanîn em wan jî nizanê bi rastî. Dibe ku lekolînê bête kirin û wan komele he lekolînê bîne kirin dibe ku ewan kilaman bizanin bibînin ka ew yê Ewdalê Zeynikê ne. Dîsa bi plan û xebatekê baş belkî xwediyê hinekê wan kilaman bête dîtin ça min gotî. Ji ber perçebûna Kurdistanê kêmbûniya têkiliyên di navbera Kurdan de gelek berhemên Kurdî çam û witî û ew bi rastî û îro winda bûne. Ji ber wê di wê ew komela û lekolîn pir girîng e û bite kirin. Dengbêj bûyerên lehengiyê û rewşên evînî vedibêjin. Dîsa ji ber ku ji aliyê dengbêjan we bi enstrûman dihatin gotin û tomarkirin bi ji ber wê jî wek stranên kevneşopî yên çandî kurdî dihatin dîtin. Lê bi rastî dengbêjan berê pirê wan enstrûman nedane xebatê, bi kar netînandin. Devkî digotin. Dîsa dengbêj ew kes in ku di nav civakê de şevê û helwesteke kilamî nûçe, bûyer û nûçeyan vedibêjin. Li vir deng tê çi wateyê? Deng xeber û nûçe ye. Wisa dengbêj jî ew ê wekî deng dibêjin, bêjina wan ji dengbêj. Ewa wiha hatiye û Lekolîna Kurdî de wiha çûye. Salên berê dengbêjên navdar gund bi gund, bajêr bi bajêr, çiya bi çiya digeriyan û li ser bûyerên ku bûyî ser qehremaniyê û em bêjin ser evînê û kilam çêdikirin û digotin. Disa kolanan digeran û malan digeran, muzîk çêdikirin civakê re û digotin dengbêj li ser bêdaran diçûn, kûçkên axan yê began û kûnên reş û yê koçber bertiyan hemû mirov dor li xwe kom dikirin û ji wan re û çîrok û kilamên li ser dîlan, li ser şer, li ser evînê û digotin. Bi wê avayê gundekê û demekê kurt disekinîn û hinek bibe ku jiyana reş ya mirovan ya û gundijkê xweş dikirin bi rastî, şah dikirin. Li vir Ewdala Zeynîkê ku di dîroka Kurdan de weke dengbêjekê herî girîng derketiye holê û kedeke girîng û mezin daye çanda Kurdî. Lê êdî dengbêjên kewin û bi rastî û êdî nemane û êdî tune ye ew dengbêjên berê. Lê komelê wiha webin û dibe ku dengbêjên nû dibe perwerde bikin, dengbêjên nû çêbin. Ew jî kê û bi rastî û dikarin çêkin. Ew jî kê mû serê xwe mû nikarin çêkin. Ew jî kê ew komela dikarin çêkin, lekolînekê baş û dikarin wê de çêkin. Belê ji ber ku çawa min gotî bê dewletbûn û nikarin û Kurd nikarin nirxê xwe bê dewletbûn, nirxê xwe, hunerê xwe, çanda xwe biparêzin. Bi tevî û vê yekê jî em Kurd neçar in ku ziman, çand, dîroka xwe bi hin fedakariyan biparêzin ku em ziman, çand, dîroka xwe winda nekin. Ji bo parastina nirxên çandî yên Kurdan di wê dewlemendiya çandî ya li ser pêşketinê û reseniya mîrateyên çandî yên ji ber windabûnê ne bên parastin, zindîkirin û pêşxistin. Ji bo wêguhestina wê çandê bo nifşên pêşerojê pêdivî ye û piştgirina wan projeyan û projeyê weka komeleyan yê lekolînan jî heye. Pêwîst e xebatên weka amadekirina hin projeyên çandî, perwerdekirina hunermendan, organîzekirina em bêjin kursên kursên muzîkî, vekirina kursên ziman, hînkirina kurdî bên lidarxistin. Ew jî dikarin ku komel bikin wan tiştan. Lê belê û ji dewletê em bêjin dewleta Tirk hevîkirina wan nefsanî ye. Divê mû tiştê wisa nemîte hêviyê. Dewlet alikariyê nade pêşketina û çanda û zimana Kurdî. Tu car nade. Ji bo ku ew pêk werin alikariya aborî û giyanî em bêjin ya madî manevî çi em bêjin pêwîst e. Ji ber vê yekê pêwîst e hin hewldan bên kirin ku gelê Kurd piştgirî bide projeyên bi wê rengê. Ziman û çanda kurdî bi nav gel de bi rastî gav bi gav winda dibitin. Wekî neyê te windakirin divê ew projeyê he û alîkariyê wan bikin. Belê temaşevanê hêja û bi dawiyê ez dixwazim wê bibêjim. Ewdal wekî hêzekê mezin a tefsîrkirinê bû civak ewdalê ji gelekê bandor bûbû. Her bedewî û bûyerên ku didît ku dikir û kilam. Pêvçûn, eşîrî û rewandina û jinan em bêjin xwînkarî bi her mijarê de dihat kirin. Şevayê pir şevaya wî pir balkêş e. Ewdal wek mica min gotî dibêjin Homerosê Kurdan tê nasîn ê çawa min pişkê gotî bi rastî ew tiştekî xeletî em dikarin bêjin Ewdalê Zeynîkê dengbêjê Kurdan yani Ewdalê Kurdan em bêjin. Belê û rastî û daviya dikar wê bêjim Ewdal wextê hate ber mirinê û Ewdal Zeynikê di nav nivînan da ber mirinê bû û kurê wê pirsî û bavo ez gazî mela bikim. Ewdalê Zeynikê dibêje ne lavê me Lê mela çi me bike? Bavê bavê te bavê te merifekî bêguneh e. Ê bi rastî û rast e jî yani merifê bêguneh tê mela çi mela bike? Ji ber ku ew dizanî ku ew bêguneh e û mela hewce nebû ji wê re. Belê em bêjin bila rihê wê şad be û xizmeta wê ji bo çanda kurdî û divê neyê jibîrkirin. Temaşewanê hêja bernameya me li ser jiyan û çalakiyan Ewdale Zeynikê û komeleya li ser navê wê agiriyê hate damezrandin li vir qediya. Ez ê demekî nêzîk tu bernameyekî ji we re pêşkêş bikim. Em ji bi leborîna xwe jî we re dixwazin û mêvanê me Fehmî Atmaca bi rastî û ez dibêjim û piskirekek derket û nekarî bête û Kurtî hate û bernameya me û dibe ku em carekê dî û gel û birêz û Fehmî Atmaca û bernameyekê nû di ser wê çêkin. Zor spas bo guhdariya we û bi nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.